Serokê Amerîka Donald Trump îro Çarşemê hişyarî da Îranê ku di demeke zû de jîrane tevbigere. Trump li ser platforma Truth Social got, Îran nikare xwe li ser lingan bigire û xwe rêk bixe. Ew nizanin peyameke ne navokî çêkin, divê ew bi awayekî jîrane bi lez tevbigerin. Li gel peyama xwe Trump wêneyeke xwe ya dîjîtal ya ku bi çek weşandiye ku tê de wî tivingeke tomatîk hilgirtiye û li pişt wî nîşanên bombebaraneke dijwar hene. Wezîrê Derve yê Amerîka Marco Rubio îro Çarşemê li Wezareta Derve bi hevtaya xwe ya Brîtaniyê Vêt Cooper re civiya. Ev kombûn tê di çarçoweya serdana çarrojî ya Şahê Brîtanya Charles û Şahjin Camilla bo Amerîkayê de, di demekê de ku peywendiyên her du welatan di qonaxeke hestiyar re derbas dibin. Serok Trump gelek caran rexne li Serokwezîrê Brîtanyayê Starmer kirine ji ber ku Trump dibêje ew di şerê dijî rejîma Îranê de ne alîkar e. Lê Trump û xanima yekem Melania Trump bi merasîmeke mezin û taybet pêşwazî li şah û şahjina Brîtanî kirin. Trump di axaftina xwe ya pêşwaziyê de got ku Amerîka û Brîtanya du welatên herî bêhempa li cîhanê ne. Di gotarekê de li Kongresa Amerîkî Şah Charles pesnê hevpeymaniya ku nayê dubarekirin û nayê şikandin ya di navbera Brîtanya û Amerîka de da. Wî banga yekîtî û parastina nirxên hevbeş kir ku her du welat bi dehên salan wekû hevalbendên xurt hiştine. Her di çarçeweya vê serdanê de Şah Charles û hevjîna xwe îro Çarşemê serdana bajarê New Yorkê dikin ji bo rêzgirtina li qurbaniyên êrîşên 11 Êlûnê yên terorîst. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îro Çarşemê ragihand ku pêvajoya aştiyê ye di navbera hikûmeta Tirkiyê û Partiya Karkerên Kurdistanê pkk de di rewşeke baş de bi pêş ve diçe. Ev gotinên Erdogan piştî rexneyên hinek parlamenterên Kurd derbarê sistbûna pêvajoyê hatin. Erdogan di axaftina xwe ya li Parlemana Tirkiyê de got ku piştî pesendkirina plana reforman û bêçekirina pkk pêvajo gihiştiye qonaxeke gelekî girîng. Gotinên Erdogan rojekê piştî daxuyaniyeke Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî hatin. Dem Partî hikûmeta Tirkiyê rexne kir ku ew bi tirs û guman tevdigere tevî ku wê got ku ev pêvajo derfeteke dîrokî ye. Erdogan ew rexne red kir û got ku rewşeke baş heye, tiştê ku divê were kirin eşkere ye û pêvajo jî wekû ku tê xwestin bi pêş ve diçe. Serokê Tirkiyê her wiha diyar kir ku kesên bi reşbînî û neyênî diaxivin li gor xeyalên xwe tev digerin ne li gor rastiyan. Hikûmeta Tirkiyê dibêje berî ku ew gavên nû bavêje divê ku piştrast bike ku çek hatine danîn, lê nûnerên siyasiyên Kurd dixwazin ku reform zûtir û bileztir werin.